Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje wê xewnên Netanyahu bibin kabûs, behsa xewnên wî dike. Li gorî Erdogan xewnên Benyamin Netanyahu çi ne? Dibêje wê derbasî Libnanê bibe, yanî Îsraîl. Wê Libnanê dagir bike, piştî Libnanê wê derbasî Sûriyê bibe, wê Sûriyê dagir bike, wê xwe bigihîne sînorê Tirkiyê û wê berê xwe bide Tirkiyê. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan eşkere dike ku çavê Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu li Tirkiyê ye. Erdogan got piştî Sûriyê hedefa Îsraîlê Tirkiye ye. Ji ber wê yekê jî ji Mosko û ji Îranê daxwaz kir ku li dijî gef û tehdîdên Îsraîlê li ser Sûriyê tedbîr û rêkarên pêwîst yên ku têne xwestin bistînin. Erdogan diyar kir ku îstîxbarata Tirkiyê MITê jî çavdêriya kiryarên Îsraîlê li navçeyê kiriye, çavdêriyê dike jî û dibêje Îsraîl dixwaze Şamê dagîr bike. Erdogan êdî venaşêre, eşkere dibêje dema ku Îsraîl kete Sûriyê wê Sûriyê parçe bike, wê bigihê sînorê Tirkiyê û divê xwe ji vê yekê re Tirkiyê amade bikin. Ev îdiaya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan e. Ev çend roj in her di rojeva Tirkiyê de ye. Hemû aliyên siyasî jî vê meselê re gelekî mijûl in. Em jî vê girîng dibînin ku behsa vê mijarê bikin. Ji ber çima? Ji ber ku Tirk, Îsraîl eger bikeve Şamê, derbasî Sûriyê bibe, bigihê sînorê Tirkiyê, Bêguman Rojavayê Kurdistanê jî dikeve nava wî sînorî. Ez ê vê mijarê bi kê re gotûbêj bikim? Bi akademisyen û pisporê Rojhilata Navîn Doktor Ekrem Önen ji Swêdê ji Stockholmê li gel min e. Doktor dema te bi xêr û tu roj baş, êvar baş, roj baş. Doktor tehdîda Erdogan Yanî tehdîda ku Tirkiye dibîne, Erdogan dibîne, yanî Îsraîl wê êrişî Şamê bike, wê were Sûriyê dagir bike, berê xwe bide Tirkiye çiqas cidî ye ev îdia ya jî ev gotina Erdogan? Bele, gele spas kak Dilbixwîn me zû di hevdu nedîtibû jî vay bû wekîle. Min her dixwest mijareke girîng bibînim, Doktor Ekrem, min her dixwest mijareke girîng bibînim, te li wê li ser wê mijarê bikim îvan, bawer dikim ev mijar girîng e, ne? Camêrtiya xwe divê. Rast e. Lê qenaeta min de kake Dilbixwîn cenabê te zane Erdogan her gul li Rojhilata Navîn ke bûyerê mezin diqewime her carê prosesek nû dest pê dike ew her tim yanî Erdogan qenaetek min de Tirkiye divê bê fehmkirin Tirkiye nuha di rewşeke zehmet de derbas dibe. Ji alîkî de muşkulê bi welatê Rojava re heye, yanî bi Emerîka re, bi Yekîtiya Ewropa re. Ji alîkî din de nikare bi temamî pişta xwe bide Rûsya û Çînê jî. Û ji alîkî din de gelek problem li herêmê hene. Eynî weqe jî li hundir Tirkiyê gelek problem hene, yanî taybetî problemê aborî. Yanî Erdogan hat rewşek pir zehmet derbas dibe. Lê ev tiştê ke Erdogan dibê di qenaetê min ji rastiyê bêtir Hinekî hesabê siyasî ne. Cenabê te dizane ki beriya çendakî dema ke Erdogan çû û ew Esed li Mosko ki Pûtîn xwest wan bigihîne hev û li Mosko her yek cihê cihê Pûtîn rûniştin, wê çaxê Pûtîn gotine kir heger tê bîra te got li herêmê guhertinê mezin çêdibe, dikarê bûyerê mezin biqewimî, dikare yanî hemû derwetên têxê eleqedar bike. Ji bo wê jî em teref in ke Sûrî û Tirkî muşkulê xwe hel bikin, karibin li hev bikin. Bêguman ew ya dikare siyaset bi a Pûtîn ji xwe re siyaset dike heta hat hesabê wan ku Tirkî û Sûrî bigihîne hev bi awakî yanî em bêjin wek şantaj dike heya derecakê. Lê way bi xwe dê tiştê me re fêm bike tiştê Pûtîn got way hinekî rast derket. Yanî êdî Mintiqe ket rewşeke nuh, halekî nuh û Erdogan, Erdogan yek ji sebebê qenaetek nû rê kak Dilbixwîn belkî tu bêtir medya erebî taqîb dikî tu bêtir zanî muheqeq lê qenaetek min yek jî ew yek ji tiştê Erdogan ana ki vêya dibêje sebebê esasî ew e dixwaze bi awayekî bi Sûrî re hev bike. Cenabê te zane Erdogan ji şeş meha vir de pir eşkere ye Pir bi hemû tiştî amade ye yanî bê bê şert û şirût bi Esed re li hev bike. Esed hinek şirûta datînî ber wî, Esed hinek şert datînî ber wî ke zû zû naxwaze pêr li hev bike. Qenaetek yek ji sebebê esasî tiştê a re dibe ke Erdogan were şantaj dike dibê ew ê têkev Sûrî û têkev Libnanê wê bike Tirkî. Ew hemû heya derece yek jî ê esasî ez nabêm giş ew e ke dixwaze bi awayekî bi Esed re li hev bike. Yanî ev pirsa ke ji Pûtîn û Çîniyê jî xwestiye, ji Rûsya û Çînê xwestiye ke karibin mudaxale bikin yanî karibin. Riyekê bide, wek dê çarakê jê bibîne, qenaetek bide. Ew eşareta ki Pûtîn ki berê çendakî dixwest ki ew Sûrî li hev bikin, Erdogan dixwaze wê ya biserî. Ew alî. Alî kîrinê problemê Tirkiyê hundir heyî dixwaze berê berê xelkê ji problemê ê aborî û ê problemê dê berê bi derve. Nuqta ginê kak Dilbixwîn divê em ji bîr nekin. Yanî ev şerê nuha li mintîqê dibe, ev şerê nuha li mintîqê dibe. Yanî ez rast e şerê mintîqî ye, şerê herêma Rojhilata Nêzîk e. Lê di rastiya xwe de şerê ê global ê proksî heya derecake. Yanî qenaetek min de Erdogan ji tirsiya wî ji çi ye? Heger nuqta esasî ez bêjim. Tirsa Erdogan hemû ji Behra Spî ye. Tirsa Erdogan. Ev ev tiştê ana dibe li mintîqe li herêmê şer dibe. Yanî esas hesabê li ser li ser Behra Spî ye. Kî yê kare Behra Spî kontrol bike, kî yê kare bi Kendavê Adenê kontrol bike û Behra a Sor û kî yê karibe Xelîcê Erebî kontrol bike. Esas şerê li mintîqeyê nuha dibe, esas esas belkî şerê esasî ew e. Ew jî di navbêna kê de ye? Di navbêna welatê Rojava de yan serkêşeyeke Emerîka û Îngilîz dikişînin û di navbêna Rûsya ji alîkê din jî Rûsya û Çîn e. Cenabê te dizane yanî ev tiştêk min got ku dixwazin Ku dixwazin kontrolê li ser Behra Spî, li ser Kendavê Adenê, Kendavê ê Xelîcê Erebî û Xelîcê ê Farisî dînin. Esas şer di wir de ye û ew jî ji bo çi ye? Ev şer şerê sedsalê pêşiya me ye. Kî yê karibe xetê ê boriyê ê gazê û enerjiyê û neftê kontrol bike? Doktor tiştekî. Hate kişandî şer li mintîqê şer hate heger kişand şer li mintîqê ser Behra Spî ye, ser Adenê ye, ser Kendavê Adenê, ser Kendavê ê Xelîcê. Ji bo wê Erdogan wek welatekî ser Behra Spî ye, Erdogan bazarê dike, bazara para xwe dike. Hûn ê çi bidin min? Esas Erdogan programê wî giş di wir de ye ana qenaeta Dibe min. ku doktor, doktor Ekrem, dibe ku yanî li BRICS tu zanî wê li Teteristanê civîna BRICS çêbibe. Îhtîmal heye meselen Erdogan dizanim weke te got germ nêzik dibe û Rûsya dixe navberê ji bo ku hevdîtinekê li gel Esed pêk bîne. Dibe ku bi rastî hevdîtinek navbera Erdogan û Esed de li li Teteristanê çêbibe? Absolût pirsek geleke girîng bû û pirsek cicî te kir. Qenaetek min yanî belkî heger ev bûyerê vê dawiyê çênebana meselê Libnanê û meselê Îsraîl û Sûrî û mes tu zanê yanî mintîqe warê germ neba belkî di vê civînê jî diçêneba. Belkî bi qandî me ne fehm dikir. Axir oxir Esed jî biryar dabû ku ew ê Tirkiyê li hev bikin. Lê Esed dixwest wextê qezenc bike. Wextê qezenc bike tewîza Tirkî bistîne. Bi taybetî ev grûpanê ê ser hudûdê Tirkî li li Idlibê wan nikarin wa ji wa grûpana hinekî xelas bibe. Lê Esed qenaetek min de anha anha Rûsya û Çîn her du jî ew ê pir zorê bidin her du aliya jî taybetî ji xwe Erdogan amade ye. Wê zorê bidin Esed Yanî pirsa te pirsek di cî de yî û dikare ne surprîz be yanî dikare wek waqîyet jî bike pirsek rast bi te kir dikare Dikare pêk were. Bi kêmayî bi hev re rûnin. Bi hev re rûnin û prosesa a li hevkirinê dest pê bike. Doktor Ekrem, tiştekî din meselen te behs kir yanî sebeb çi ye ku di van demên dawê de Erdogan gelekî îsrar dike ku bi Esed re rûne yanî xala zeîf, lawaz ya Erdogan çi ye di meseleya pêwendiyên di navbera Şamê û Enqerê de? Xeratek min de yek jê ew e ki wek min got yanî Erdogan dixwaze li ser Behra Spî dixwaze dawa para xwe dike. Ew dizane ew bi serê xwe nikare bike ji ber ku ji alîkî di cenabê te zane li mesela Xezayê yanî mesela a Xeza Filistîn êdî heyata a Filistîniya û Îsraîl Ew jî sebebê wê esasî ew bû ku ji ber ku Xezza li ser Behra Spî ye û cihekî herî girîng de ye ku cihek ew ê ku xetê ê ê enerjiyê tê dibiçin. Esed bigurîn Erdogan dihesibîne bi serê xwe nikare. Erdogan dihesibîne ew Esed li hev bikin belkî bi hev re li ser Behra Spî karibin bi kêmayî heger kontrolê nekin jî karibin Yanî bibin xwedî par, bibin êdî giraniyakê û ji xwe cenabê te dizan Rûsya berê qewaedê wê li li Himêmîn û û Tertûs heye. Yanî Erdogan hesabê ê ê ê fireh dike. Erdogan ne ki ji bo ki wele nizanim ew ê li Rojavayê Kurdistan Erdogan qenaetek min were Erdogan tirsa wî niha li Rojavayê Kurdistanê tune ye. Erdogan dizanin li Rojavayê Kurdistanê yek jê ew ew hêza siyasî ku niha pêşkêşa Rojavayê Kurdistanê dike, dawa tu Kurdistanek serbixwe nake. Ew bi xwe tu plana wî were tune ku bêje em dawa dewletek serbixwe dikin. Heger tiştekî were heba, tirsek Erdogan heger hebe ji ji Başûrê Kurdistanê heye û tevî Başûrê Kurdistanê bê ku beyanekê bide ya bide çikî lê Erdogan dizane hêza siyasî li Başûrê Kurdistanê serkêşiyê dike, serokatiya a herêmê dike, hesabê wan ê dûr û dirêj. Di yanî di paşerojê yekê karibin îmkan çêbê dewletekê ji Kurdan re ava bikin. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê problemek est bi A min xwest behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Yanî behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Meselen berpirsên Sûrî eşkere dibêjin. Buseyne Şaban rawêjkara sereke ya Serokê Sûriyê got Tirkiye ji me dixwaze em ku em şerê Kurdan bikin yanî mebesta wê Rêveberiya Xweser û Hesedê ye. Lê got ev meseleyeke navxweyî ye. Tirkiye bira nekeve nav belkî em bikaribin bi xwe çareser bikin. Yanî meseleya derneketina Erdogan yan jî Tirkiye ji Sûriyê û pêkneanîna şertê Esed ew e ku Kurd li wê derê hebûneke wan, statûyeke wan ya herêmî heye? Na. Xelqetek ne. Pirs pirsa aşîk e, pirsa hesabê jeopolîtîk e. Erdogan li mintîqê dixwaze ji xwe bi tu ez Erdogan bernaşêde. Divê ew yanî dawa ew divê ew herêmê di bin destê Osmanî de bûn. Em em li ser va heremana em xwedî em xwedî maf in. Heger guhertin li herêmê çêbe ev heremana divê destê me bimîne. Ew heremana bê hinek jê Kurdistanê heta mintîqê erebî hene. Tu zane welatê ereba hene, cezîra erebî heye. Yanî Erdogan hesabê wî fireh e. Hez îja Erdogan çiqas wê vêya kare pêk bîne, pêk nîne ew pirsek din e. Yanî ez ne bawer im Erdogan bêtir yanî ji ji waqîyetê bêtir bêtir dawa xeyala dike rastî. Erdogan di şertekî werê de nikare li hember hêzê navnetewî bi taybetî û heta hêzê herêmî jî yanî Îran li alîkî, Siûdiya Erebî li alîkî, hêzê herêmî jî yanî ew ev Tirkî nikare vê çîka xwe pê proje xwe pê bîne. Lê Erdogan qenaetek min werê kak Dilbixwîn. Erdogan Wextê ku ji ji Sûriyê re dibêje were em bi hev li hemberî PYD'ê yanî wek hêzek xwedê ke ji alî Erdogan de vana hêzek terorîst de em ji mintîqê derxin. Qenaetek me ew jî problemek çi ye Erdogan bi hemû awayî dixwaze li riyeke bi Esed re li hev bikin karibin bi awayekî bi Sûrî re li hev bikin. Ji ber ku Erdogan hudûdê wî ji Sûrî heger ne ne hade be ne sakin yanî ne ne garantî be Erdogan her tim pişta wî bi kul e. Erdogan dihesibîne Ji yanî wek Erdogan rast bêje ne ji Îsraîl têkeve Sûrî û bibe tu mişkule ji Tirkî re. Sûrî bi xwe dikare bibe mişkule ji Sûrî re ji Tirkî re. Ji ber ku tiştê Tirkî anî serê Sûrî ez ne bawer im Sûrî zû zû ji bîr bike. Yanî welatê wan talan kirin, welatê wan çi yanî heta fabrîqeyê wan giş birin. Yanî di vî panzdeh 20 salê dawî de ji bo wê de Tirkî vêya dizane. Îcar Tirkî bi awayekî dixwaze ana bi awayekî Sûrî bi Sûrî li hev bike, hudûdê xwe yê Sûrî hinkî garantî bike. Yanî hudûdê xwe yê Sûrî. Ji bo wê de ez yanî ez dihesîm Erdogan hinkî blöfê dike û tu tu siyaseteke Erdogan were karibe li li hember Îsraîl bisekine, şerê Îsraîl bike, nizanim ew ê ew Îsraîlê bên hember ev ev hemû qenaetê min di blöf in, ev hemû Erdogan dixwaze xwe bazar dike. Erdogan xwe bazar dike niha di vê di vê hesabê jeopolitîk ê ê li herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn dibe. Ji bo wê de ez ne bawer im ku Tirkî karibe Anha tiştekî bike. Yanî heta rola Siûdî û rola Îranê nuha li mintîqê ji a Tirkî gelekî xurtir e. Yanî Tirkî rolek wê pir zeîf ana heye. Belê doktor. Gelekî spas. Mala te ava. Piştî demeke dirêj careke din baş bû min tu li ser ekranên Rûdawê dîtî tu bûyî mîvanê min. Gotinê te gelekî girîng bûn bi rastî. Doktor Ekrem Önen akademisyenê Kurd ji Stockholm ji Swêdê.